Siba û xêr guhdar û bînerên Bûyer FM hemî şopînerên me yê hêjayên ku li me guhdar in helbet diriya 103.5 re yên temaşeyê weşana me ya zindî dikin Bûyer Erebî Gulava sibehê li gel we berdewam e. Em îro jî behsa mewsimê çandiniyê 2024 an bikin ji bo parastina zeviyên çandiniyên 2024 an Desteya Çandiniyê û Avdaniyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest bi belavkirina dermanan taybet dermanên çandiniyê li ser riyên sereke kirine. Ji bo zêdetir agahî derbarê vê hemleyê de em nas bikin birêz Sozdar Biro Hevserokê Gerînendeya Parastina Şînkahiyê ya Desteya Çandiniyê dê li gel me be deriya telîfonê re siba te bi xêr. Serçava ehlen û sehlen. Destpêkê em behsa belavkirina dermanên çandiniyê bikin yan mobîdatên ziraî yên ku dest pê kiriye ku hûn li ser yan belav dikin. Ev çi derman in ku hûn belav dikin? Destpêkê em spasiya Radyo Bûyer dikin bi rastî ji ser vê derfeta hanê. Bi rastî yanî wek em bêjin wek Mudîriyet Wîqayet Nebat ew desteya parastinê em bêjin yanî wek xutet emel wek her sal yanî parastina şînkayî yanî wek tu bêjî ewlewiyatê me karê mudîriya wîqayê de. Taban de eveya mukafeha em dibêjin mukafeha herem turuqat ew yanî kêlekên riya ew ku bi gihayê û pincarê ku li ser riya çê dibe Em waya derman dikin. Taban ji destpêka wê ne de ez dixwazim binim ku wilo berfireh behsa vê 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 ewahan çawa çê dibe ji destpêka wê de. Taban wek me got yanî wek wek xutet emelê bi rastî me ji ji zû de me jêr hazirî kiriye. Destpêka wê ne de me çawa me karîbû mesela em bêjin em me derman temîn bikiraya. Bi rastî ev derman jî em zanin ev mubîd am e. Bi kemiya ku a ku ji me re lazim a ku vê mukafehê gişî biqetîne yanî teqrîben ew ji 3500 heta 4000 litir ev me hazir kirî ji bo em bêjin dermankirina riya. Dûrê em bêjin piştî me derman temîn kir ev vana me derman tecrîbe kir bi rastî ev derman jî me ekser min mewqe em karin bêjin me tecrîbe kir. Taban wek destpêka wê de me haziriya em çawa em derman em bêje em temîn bikin yanî 3500 heta 4000 litre derman ev me peyda kiriye. We ji ku derê peyda kir gelo? Tecrîbekirin ka ku Taban evana bi rastî yanî wek xuta me ku me got xuta tamel pêşiya müdiriya wîqayê di riya desteya zîraetê re li iqlîmê Cezîrê de bi rastî evana ev derman hatin peydakirin. Yanî Dûrê ev derman teban piştî me anî me wê tecrîbe kir bi rastî û derket felen ev derman feal bû. Li gorî ve piştî wê jî hatin komîte hatin avakirin bi rastî li 17 newahiya komîte hatin avakirin li 17 bajaran ev komîtayê ê goga ava bûye evana em bêjin karin bêjin yanî muhimeta wan û ew riyanî ê goga derman bikin Mesaheta wan a çiqas e yê çiqas derman ji wan re lazim e. Dûrê em bêjin çi lazimî ji xeynî ve ya jî em bêjin traktorê lazim bin, mereşatê lazim bin. Dûrê ku endamê endamê ê ku umalê ew ku li ser disekirin ew jî lazim bin. Tiştê ku parastina wan umala dikin meselen ew jî me ew jî me hazir kir ew jî me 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 li komîtê xwe belav kir. Yanî aneka bi giştî bi giştî yanî bi rastî me hemle me dest pê kiriye. Hefta çû de hefta çû de me me li hinek bajaran me dest pê kir em bêjin weke Weke Dirbêstiyê, weke em bêjin Zirganê, weke bajarê Çilaxa me dest pê kiriye, Amûdê ez me dest pê kiriye. Îja ana û pê yanî xîlalê vê hefteyê du hefta were newahiyê me yê dijî wê giş wê tevlî vê mukafehê bibin. Baş e we got we tecrûbe kir yan ev ev dermanê we anîn gelo ev yekem car e tê bikaranîn îstixdamkirin? Na ne ne û yekem carê tê istixdamkirin. Yanî derman bi rastî derman tê sûkê taban em nizanin ev derman ka rastî fealiyeta wî ne heyî wele tuneyî. Destpêkê de em berî wî dermanî bi kar bînin em wî tecrîbe dikin ka fealiyeta wî heyî ya tuneyî û dûrê em karibin em ja piştî ku fealiyeta xwe dide em wî dixwin kar de û em em ser dişixulin. Navê van dermanan çi ne yên ku em bi kar tînin û gelo sûdeya van dermanan Ji bo em bêjin agir çênebin yan şewat çênebin di zeviyên çandiniyê de? Taban destpêka wê me got ev mubîd taban mubîd am e made wî ne feal glyfosat 480 gram el litre ev heye taban esmayê wî ticarî gelek in grant ab round ab hem şî ew made feal glyfosat e. Taban eweya ji bo mesela şewatê çawa yanî ana em dibêjin derdora riya wexta ku ew giha em bêjin ke em bihêlin û em derman nekin bi rastî ew derdora riya ew gemarkê ki wê bilind dibe ew giha digê fetra mûsimê de ew iş dibe ew dibe yanî eyê şerare bigihê bi rastî dibe wekû qûdek heyewî yanî dir agir dihêle bigihê zeviya û bela bibe. Ji ber vê yekê yanî ji aneka de ji destpêka wê de em vî derma em vî gihayî em derman dikin ji bo ginekê wê asta ku bibe xeteriyek li ser ew zeviyê me ê ku li derdora rê bin. Gelo ew giya û striyên zêde wê bêne rakirin? Ew yanî ana çawa ye? Ana me got wek me got yanî di merhela biçûk de yî. Wexta ku ana ka tu mukafehe bike ew zêde gelkî meselen bêjin mezin nabe û dûrê wê ji ana heta mûsim de yanî esera wê na namîne yanî bi rastî. Hîn fetira xweş heye. Xetera wê na ku mere wê bihêle ku wexta mûsim de ku iş bibe ew ê çayê xet. Ama ana ka ku derman bibe tiştek namîne namû. Heta kengî wê ev hemleya belavkirina van dermanan berdewam bike gelo niha gihîştine çi qonaxê? Taban çawa ew ne belavkirin yanî ew emeliya mukafeha ye. Bi rastî ev em pê re dibin û li mudîriya wîqayê û li canê me yê ku di zîraetê de li bajaran. Evana ew pê re dibin em wan em tev de em pê re dibin. Ev ya wê yanî wek me got yanî ji vê hefta û heftak din înşallah em dibêjin wê em ê bi dawî bikin. Baş e we behsa belavbûna kurmê çandiniyê yan wek ku bi erebî jê re tê gotin hefret ewraq nuculiyat eger hûn behsa vê ji me re bikin li kîjan deverê derketine wek pênaseyekê ev di nav kîjan seviyan de belav dibin? Bi rastî yanî wek weke mehsûlê genim û ceh yanî li Cezîrê teban li îqlîmê Cezîrê marûf e yanî ji ber vê yekê heşeratê wê em bêjin kurmê wê ê ku li ser diçêrin bi rastî ev jî hene û her demek wê yanî hinek em bêjin hinek heşeratî muheded hene. Destpêka wê de wek me çawa me behsa ce'l kir me behsa madîxet badîrat el-hubûb kir ana ka îja dema bû dema çi dema em bêjin min dû de ti zer ew hafîret el-enfaq. Teban ew wilo hinkî ez dixwazim wilo berfire behsa vê heşerê bikim ji bo ku muzara çawa karibi cotkarî çawa karibi li himber vê heşerê bisekine. Taban destpêka wê de ev kurm di kînga derdikeve. Ev kurm di meha em bêjin Şubatê de yanî di aneka de ji 15 Şubatê bi jor de dimîne heta Nîsanê ev di pelê di pelê em bêjin genim de diçêre. Ew derbasî nava pelê dibe û ew madda wê kesk ewana dixwe. Wilo weke eyn enfaqa çêdike. Yanî ew ew xeteriya wê ne ji kurm ji kurma wê. Taban ji ku tê ev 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 kurm piştî wê mesela em bêjin ji bo dewret heyata wê em nas bikin. Destpêka wê de em bêjin di taliya Nîsanê de heta meha Eyarê de ev pimpînîkê wê ev derdikevin tezawij dibin hêka dikin. Ev hêkana dibin dîsa kurm dikevin erdê de yanî di erdê dimînin heta ku em bêjin mûsimanê derkeve. Ji ber vê yekê yanî wexta ku em ji cotkarê xwe dibêjin di dema havînî de karibin cotê em bêjin cotê kûr li erdê bikin yanî ew dibe yanî turiq el mukafahayê bi rastî yanî. Zirarên wê hene gelo? Erdê ev kurmana di erdê dimînin wexta ku ana em cotkar em bêjin ku filahet bike ew kurmana derdikevin ser riyê erdê de dihêle ew kurm bimir yanî û turuqnî dî jî wek em bêjin wek mesela dewra zîraî zirara wê dimînî çi di wek me got yanî li ser genim kîja tade lê dike tade ku ew genimê zeîf bê genimê ku em bêjin ê bejî bê ê ku genimê gi zeîf bê gi tî bê gi mesela gi av tune bê bi rastî tade li wê dike ema ew wek me got yanî ji fetra şubatê heta nîsanî ji nîsanê û pê de ew kurm derdikeve yanî derdikeve ji ber ku ev heşere cîlek wê tenê di salê de heye. Pir pir gi gelkî tadil kir taban derman hene dermanê kîmyawî hene ama aneka cotkarê me ketine ser vê tebî bi rastî vê heşera henê ji ber ku ne wê mukafehe jî nas nas dikin heta serê nîsanê ev kurm wê derkeve wê têkev erdê de dîsa wê dewret heyata xwe bi bi wek dibêje em bêjin dîsa berdewa tikrar bike heta salek de ama ji nîsanê û pê de wexta baran tê û tu dîsa li mehsûlê xwe miqate bû ew mehsûl dîsa wê dîsa wê bigihê serî. Baş e birêz Sozdar we gotibû ku hûn amadekariyên avakirin yan damezrandina komîteyeke rewşên lezgîn yan tewar kiriye taybet ji bo mûsimê îsal. Tedbîrên we wek ku deste hûn çi niha dikin? Taban yani ana wekê me ev xuta wana ku em derman kirina rê ev yani wek em bêjin xutwak ji vê ji vê ji vê karê tewar yani ji destpêka wê de ana ka em Me dest pê kir. Demê pêş de demê pêş de bi rastî hebkî wê kar wê wê berfiretir bû, wê bêtir zelaltir bû, xuyatir bû. Ji ber ku wê desteyî wê bilindtir li ser li ser vî hawî bisekinin, bikî helin mistewa ji mistewa heya zîraa bêtir jî wê komîte çê bibin bi rastî wê tensîq çê bibe di orta zîraetê de, di orta belediyata de ji bo mesela îtfaiyata û ev tişt-miştane. Yanî ev hebkî hinkî zû li ser wê ama demê wê de Bi rastî wê hinkî ser mistewa belkî ji zîraa bilindtir jî wê li ser vî hawî bê sekinandin. Baş e. Li dawî eger şîretin we hebin ji bo cotkaran û bixwazin diyar bikin hûn dikarin bibêjin fermo. Belê yanî wek min got yanî hedefê me esasî ji ev hemla me dest pê kiriye hedefê esasî em mehsûlê muzare biparêzin bi rastî. Yanî di vê alî de em çi dixwazin ji cotkarê xwe re ew jî bi me re alîkar bin. Yanî ji bo ku em karibin vî mûsimî em bi silamet derbas bikin û ku em bibin merakizê teswîqê. Tiştê ku em ji cotkarê xwe dixwazin yanî hinek bi rastî em riyê sereke hene ka ku em derman dikin. Ema hene riyê fer'î hene ku cotkarê me karibin dora zeviyê xwe ew jî yanî ji vî gayî em bêjin cot bikin, em bêjin derman bikin yanî tiştê ku karibin li cem wan karibin ew jî alîkarî bi me re bikin ji bo ku em tev di vî Van ziviya bi wilo biparêzin ew ê pir baş be. Yanî bi rastî em çiqasî em bikin tenê wê kê wê timî wê wê nebes be. Yanî gi cotkar gi em û cotkar tev di wilo gi wilo gi em tev di bi hev re em ne alîkar bin û bi kar ranebin bi rastî wê timî kêm be. Em hêvîdar in ku gi cotkarê me jî tev li vê hemlê bibin û ew jî yanî dora zeviyê xwe ê goga heta goga em negihatinê dermanê me negihatê gi ew karibin derman bikin ya cot bikin ji bo gi em tev dikaribin biparêzin vî mehsûlê. Gelekî spas li dawiyê spas dikin birêz Sozdar Biro hevserokê Gerînendeya Parastina Şînkahiyê ya Desteya Çandinî û Avdaniyê li gel me bû. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Berdewam in guhdar û temaşevanên Bûyer FM piştî vê navberê.